چەپ و ڕاست سەرساڵە لە مێرگێ بێنە تەڤ ئۆردەک و قازن چەپ و ڕاست خەمملینە زەر و سۆر و سپی تەرحک و کاتن چەپ و ڕاست گازندە دکن بەژنێ شڤینێ ژ زەنار ژ کەمەرێن زێر زەندێن ژ خەیاران دبرن قفلک و بازن چەپ و ڕاست بمبار دکرن قولپێ گوهارا گوهێ یارا بجەواهر گەردەن ژ در و گەوهەر و ڕستاڤە دگازن چەپ و ڕاست گول و بەیبوون دکەنن خۆش چیچەک و سمبل bi sematên awazê çem û ba û pêlan derbik û sazin çep û rast gazî me dikî zirne werin reqs û semayê bigerênin nazdar û perîzade li wê navê dibazin çep û rast asik bi defê re digerin eprî û boşî xeyidîne her yek di meqamê xwe de mamendî terazin çep û rast bê şaşî û çewtî dibezin bê hiş û mestane dilîzin peyxamê ji govend û def û sazê dixwazin çep û rast awir ji kevanê birûwan dirijin pêt û birûskin em badxwer û serxweş û nêv penceyî bazin çep û rast deng û reng û pêt û ronîk û di jînê de xuyane ew têk de seraser ji me re nukte û razin çep û rast badeya vê qedehê da bimijin bê xem û pêjin heçî ku me gotî neko wek qerf û tinazin çep û rast